بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وإمام المتقين وقدوة الناس أجمعين، وعلى آله وأصحابه الغر الميامين الذين بذلوا النفس والنفيس في سبيل إعلاء كلمة الدين. بینەرێت ڕێزدار، سڵاوێت خودای مەزن و دلۆڤان سەر هەوە بن. ئەف دەمە و هەمی دەمێت هەوە پڕ خێر و خۆشی و بەرەکەت بن. ئەز گەلەک بەختەوەرم کو ئەڤ رۆژی و جارەکا دیتر و خەلەکەکانیش بەرنامێ هەڤاڵت پێغەمبەری عەلەیهی سڵات وەسەلام ئەم گەهشتینە بهەڤڕا. ئەڤ رۆژی یەکە خودێ تەعالا حەز کەتن دێت گەل گەنجەکی بین. ئەلوان گەنجان ئەوێت کول دۆرمان دۆری پێغەمبەری بوون عەلەیهی سڵات وەسەلام. ئەڤە چەند خەلەکەکە ئەمێت گەل مەجموعەکە گەنجادام. ئەو گەنجێت دۆر پێغەمبەری و هەڤاڵت پێغەمبەری عەلەیهی سڵات وەسەلام. بەلێ ئەو گەنجێ ئەڤرۆ کە ئەم دێ بەحسێ وی کەین، ئەو گەنج ئیمامەکێ مەزنە، مامۆستایەکێ مەزنە. إنه الإمام الكبير. بەلێ مامۆستای قورئان خوینایە، شەیخ المقرئینە و هەروەسا شەیخ الفەرەضیینە، مامۆستای زانایەت میراتی یەژی، یعنی ئەت ڕیاضیاتێژی دا گەلەک دەستەکێ بلند ویە هەی. هەروەسا ئەو کەس ئەوێ کو ئەم بەحث جێتکەین ئەڤی گەنجی، ئەو گەنجێ ئەڤرۆ کو دێ بەحث جێکەین ئەف صحابیە پێغەمبەری عەلەیهی سڵات وەسەلام، ئەو کەسە ئەوێ کو قورئان جەمع کری. العهد إمام أبو بكر خدي تعالى جي راضي بيتن، وهروصا العهد إمام عثمان جي خدي تعالى جي راضي بيتن. بل الهرد عهد دا قرآن جمع كر، وهروصا كاتب وحيا پیغمبري عليه الصلاة والسلام. أو كسكو أفرو أم دي بحث ويكين. طبعا بعاث يوم بعاث روجكا مشهورة جاهلية دام. کو شرک مظنة بین اوس و خزرجیا دا چه بوی المدینه و گلک ناف بین وانا دا هاتنا کشتن. الویر باب ویجی تیتا کشتن، باب وی ناوی ثابته. إذن أويكو أم أفرك بحثوي ديكين زيد بن ثابت خد تعالى جرازي بيتن. زيد بن ثابت ما مستاي قرآن خويناو، مفتي مدينة، شيخ فرضية، زاناي ميراتي، وهروصا وكما قلتي شيخ المقرئين. بنمالا زيد بن ثابت خد تعالى جرازي بيتن بنمالك قالك الشريفة. البنمالك رسنش أنصارية، بلش أنصارية مدينة خد تعالى جرازي بيت شوانا رازي بيتن. أنصار أبدكو پیغمبري عليه الصلاة والسلام در حقي وادا أفرموديا أف حديثها بحجة كتنود بيجيتن آية الإيمان حب الأنصار وآية النفاق بغض الأنصار، رواه البخاري. ادبيجيتن نشانة إيمان أوكم رف حش أنصاريا بكتن، ونشانة نفاق ومنافقينية أوكو كربت مروفي ش أنصاريا فبن. هندي أف سلامية زيد بن ثابت بن مالوي وكما قوتي بن مالكا كريمة، بن مالكا شريفة، بن مالكا الرسنة، وش أنصاريا جي بن مالوانا بو بني النجار زفريتن. بني النجار أبدكو پیغمبر عليه الصلاة والسلام در حق واجدات بيجيتن بيجتن خير دور الأنصار بنو النجار، باشترين محلاش محلات أنصاريا بيجتن بنو النجارة، يعني شناف أنصاريا جدا أوج باشترين بنا مالبو خد تعالى جرازي بيتن. بابوي وكما قوتي بابوي نافوي ثابتة، ثابت بن زيد، ثابت بن زيد ما قوتي الروجا بعاث أو الروجا شرچه بوينا بين خزرجي و أوسيادا الويري هاتا كشتن. بين صالة بريكو پیغمبر عليه الصلاة والسلام. Bête Medînê. Yanî pênc sal berî pêxember bête Medînê, pênc sala berî hingê hat bo kuştin û Zeyd li wêrê dimînîtin êtîm. Ema dayka wî, dayka Zeydî navê wê Newar a, Newar bint Malik, ew jî Newar dayka wî bisurman bû taban wextê pêxember aleyhî selatû weselam hatiye Medînê. Û gelek hedîth ji pêxemberî yanî ewê piştî bisurman bûy hedîthê ji pêxemberî aleyhî selatû weselam neqil kirî û Ummu Se'd bin Se'd Zurara ewê hedîthê ji wê vegêrayn taban ji Newar bint Malik û piştî taban zelamê wê Zeyd û binû anku Thabit bin Zeyd tête kuştin. Piştî hingê ewê şîp ewê dî kir Emmaretu bin Hezm ew jî her ji Benî Necariya taban ev Emmare ew jî sehabiyekê rêzdar bû berdewam digel pêxemberî bû aleyhî selatu weselam û roja fetha Mekkehê ewî elemê bisurmanan helgirtibû alayê bisurmanan li fetha Mekkehê helgirtibû û ew jî wekî me gotî gelek ji pêxemberî yê nêzîk bû. Berdewam digel pêxemberî bû ev sehabiye ew ê ku dayika Zeyd bin Thabitî şî pê kirî piştî wekî dibêjin babê wî hatiye kuştin yewm bî'ath roja bî'ath de me gotî gelek tihate dev pêxemberî û roja taban mewqi'et Yemame şerê Yemamê de sala yazdey mişextî ew jî hate şehîdkirin. Yanî ev zelamê bilên wekî dibêjin zirbabê yê Zeyd ibn Thabit. Yazdey mişextî Emmaret ibn Hezm ew jî hingê hate şehîdkirin. Bînerêt rêzdar taban bisurmanbûna ya ya Zeyd ibn Thabit serdestê zelamê Zelamê yê yê dayika wî Umaret ibn Hezm serdestê wî bisurman bû. Taban eve ev Umare bin Hezm êk bû şiwana ew ê ku Bey'et el-Eqebe Thaniye pişikdar bûy digel Pêxemberî aleyhî selatû weselam mubaye'e daye Pêxemberî ew ku Bey'et el-Eqebe Thaniye Bey'a Eqeba duwê li wêrê ew bû taban hendek Ensariya li wêrê pişikdarî kir mubaye'e da Pêxemberî aleyhî selatû weselam ew bû ku mubaye'e da Pêxemberî ku harîkariya Pêxemberî bikin Pêxemberî bi ser bêxin li xweşiyê û nexweşiyê de digel Pêxemberî bin aleyhî selatû weselam û wana taban ev peymane da Pêxemberî, Pêxemberî jî aleyhî selatû weselam peyman da wana, soz da wana ku heker ew vê bikin, ew pişta Pêxemberî bigirin û ew Pêxemberî bi ser bêxin û li xweşiyê û nexweşiyê de digel Pêxemberî bin aleyhî selatû weselam wekî dibêjin fil usrî wel yusr wel menşetî wel mekreh li her du Yanî wexta de digel pêxemberî bin, pêxemberî jî aleyhî selatu weselam got beramberî hindê behişt bo hewe ye. Aha ev Hezm wekî dibêjin Umar bin Hezm li wêrê li vil vê Bey'et el Eqebe Thaniye pişikdar bû. Vêca Zeyd li ser destê vî bisurman bû. Ev zelame bi rastî eve zelam in. Eve ne zelamê di roja tengaviyê yanî wextê li demekî de ke xelk bisurman nedibû. Li demekî de wekî dibêjin xelk netwêriya kes bêjtin La îlahe îllallah Muhammed Resulullah ew têtin mubaye'a pêxemberî diketin aleyhî selatû weselam ew têtin sozê didete pêxemberî ku li xweşiyê de û nexweşiyê de li xweşiyê çi hinêrî têda nîne yanî rojê di xweşiyê tu dibînî xelk wekî dibêjin Îza cae nesrullahi wel fethu we reeyten nase yedxulune fî dînîllahi efwaca Heker bo rojê di xweşiyê xelk gelek e dê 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 bînî fewc fewc dêne di îslamê de. Bes hinêrî ew e rojê di tengaviyê de mirov bisurman bîtin. Rojê di nexweşiyê de wan roja ku xelk newêrîtin yanî xelk xelkekî şerm bi îslamê ye û û newêrîtin bête nêzîkî bisurmana bît û silavê li bisurmana biketin aha li wê rojê de îslam Îslametî ya giring e. Li wê rojê ya giring e mirov îslama xwe aşkera ket û piştevaniya bisurmana biketin. Vêca Zeyd ibn Thabit serdestê vî zelamî bisurman bû teb'an û digel dayka xwe bisurman bûn û bi rastî jî yanî îslameka rast û dirust Zeydî girt. Hel wê rojê de ku bisurman bûy êkser yanî dest bi jiberkirina Quranê kir. Dest pê kir yanî. Digel bisurmanbûna xwe dest bi Quran xwendinê kir û Quran ji ber kir û teb'an li def mamostayê xwe Mus'ab bin Umeyrê. Mus'ab bin Umeyr ku sefîrê pêxemberî bû aleyhî selatû weselam berî pêxember bête bi Medînê re. Ebû Mus'ab bin Umeyr wek mamostayek, wek sefîrek firê kire Medînê ta xelkî fêrî dînî biketin, fêrî dîndariyê biketin, fêrî ilmî biketin. Ew bû li wêrê taban Mus'ab bin Umeyr heleqatê dersê hebûn û xelk nîşa xelkî dida heta ew bû pêxember hatî aleyhî selatû weselam. A li vêrê Zeyd ibn Thabit li def mamostayê xwe Mus'ab bin Umeyrî fêrî dîndariyê bû, fêrî wekî dibêjin têgihiştina dînî bû, fêrî Quranê bû. Vêca piştî pêxember hatî aleyhî selatû weselam piştî pêxember hatiye Medînê li wêrê rojekê ji rojan nav meclisekê re Îna Zeydî, Zeyd ibn Thabit, hende Quran bo pêxemberî xand aleyhî selatû weselam. Dema ku Quran xandî, pêxember aleyhî selatû weselam gelek pê muceb bû bi xandina Zeyd ibn Thabit. Îna piştî hingê pêxemberî aleyhî selatû weselam gote Zeydî, gotî ya Zeyd, Etehessenu Siryaniye, got tu ez zimanê Siryanî baş dizanî, loxetê Siryanî dizanî an ne? Gotî min jî gotê na ey pêxemberê Xwedê ez nizanim. Îna gote min got tu xwe fêrî Siryaniyê bike, xwe fêrî vî ezmanî bike. Dibêjîtin min jî li 17 roja de min xwe fêrî evî ezmanî kir û min baş û baş xwe fêr kirê. Taban dibêjîtin bo yanî xwe fêrî Siryanê kir çunkî dibêjtin Pêxemberî aleyhî selatû weselam gote min hindek rîsale bo min tên û rîsalek Siryanî gotî bes cî taban hebûn li wêrê ku têbgehin û bixînin gotî bes ez gelek emîn nînim ji cihiyan bi rastî gelek şiwana ji van cihiyan ji wan Yehûdiyan Ez yê emîn nînim ku rîsale bo min dixînin an bo min binivîsin bo min firêkin yanî bo ruesayê û bo xelkê dîtir. Belkî tiştekî binivîsin yanî ew tişt xirabiya bisilmana tê da bîtin an tiştekî bo min behs bikin bixwînin îhtîmala ew tişt nehat bîte nivîsin. Îna lewma got ez gelek yê emîn nînim şiwana lewma tu xwe fêr ke. Vêca dibêjtin Min xwe fêr kirê di 17 roja de ez baş fêr bûm. Taban li vêrê eve diyar bîtin ku Zeyd bi rastî gencekê zîrek bûye. Gencek bûye yanî zêdeyê hedî yê zîrek bûye. Li 17 roja de fêr bû dibêjtin wextê pêxember rîsalek firê kirbaye ez da nivîsim wextê bo hatbaye ez da xwînim eve jî wekî me gotî delîle ser ku zakirawî zakireka qewî hebûye gencekê fetîn bûye yê zîrek bûye. Yê têgehiştî bûye, lewma Pêxemberî jî eleyhî selatû weselam îna kire tercûmanê xwe. Li vêrê bînerê rêzdar, ewa giring e bi rastî ku em li vêrê bi ser rawistîn ev ye, mesela fêrbûna ezman e. Li vêrê Pêxember eleyhî selatû weselam dema ku dibêjî te Zeyd ibn Thabit dibêjî te Hera xwe fêrî Siryaniyê bike. Li vêrê ev e bo me diyar dibîtin ku bi rastî di Îslamê de Îslamê giringiyeka zêde ya daye fêrbûna ezmanê yê di xeyrî xwe. Yanî lazim e mirovê bisilman xwe fêrî ezmanê dîtir bike, xwe fêrî logata biketin. Her çende fêrbûna logata û giringiya logata her kesekê rewşenbîr bîtin, her kesekê têgehiştî bîtin giringiya wê dizanîtin bi rastî ku fêrbûna logata, fêrbûna ezmanê di xeyrî xwe Gelek tiştekê giring e û gelek tiştekê muhîm e. Bes em ji bîr nekeyn hendekê diheyn heta niha jî bi navê dînî dê bêjin meselen fêrbûna ezmanê dîtir tiştekê neyê pêdivî ye û lazim e mirov xwe fêr neketê û dibêjin heta vê hedîsa Zeyd ibn Thabit dibêjin ev e yanî heke pêxemberî viya baye Da xwe bi xwe xwe fêr ketê an da yanî yet nêzîkî xwe. Ev e delalete ser hendê bes êk fêr kirê. Diyar e ne tiştekê giring e bes êk fêr bît êk hebîtin bes e. Bes ev e ev e ne te bi rastî ev e ne têgeştineka dirust e bo bo vê hedîsa Pêxemberî eleyhî selatû selam. Ya giring ew ew e li menzûrê îslamî de li berê xwe dana îslamê de bi rastî li vêrê ev e bo me diyar bîtin fêrbûna loxeta gelek tiştekê giring e û Fêrbûna loxeta di îslamê de û berêxwedana îslamê de ferzul kîfaye yanî her çi nebîtin ferzul kîfaye yanî heker hendek fêr binê guneha wan guneh dê li ser yê dî rabîtin yanî heker kes loxete loxetê dîtir nizanîtin eve dê guneh ser hemiyan bîtin bes kengê ev gunehe dê ser wan rabît yanî heker hendek hebûn nav ummetê ezmanê yêt ecnebî bizanin. Ev ferz-il kîfaya jî kengê dê tehqîq bîtin, kengê dê ête ci? Taban sê xala dê ête ci. Heker ev sê xala bi cih hatin, hatine cêwicêkirin, ev e wî wextî teb'en wî wextî dê ev ferdil kîfaye ser bisurmanan rabîtin. Ya êkê, xala êkê heker tetbîq bîtin wekî dibêjin bi cih bîtin, ev ye teb'en mebest anku meqsed ji fêrbûna loxetî çi ye? Meqsed di menzûrê îslamî de, berêxwedana îslamê de bo fêrbûna ezmana ev e ya xala yekê teblîg û rîsale ye. Yanî gihandina vê peyamê ye, ew peyama îslamê bo xelkî. Taban ev e ayeta Quranê ye ku Xwedê Teala dibêjtin, Qul ya eyyuhen nasu innî rasûlullahî îleykum cemî'a. Gelî xelkî. Bêjtin Xwedê Teala dibêjte pêxemberî ya pêxember tu bêje xelkî gelî xelkî Innî Rasûlullahî îleykum cemî'a ez pêxemberê Xwedê me bo hewa hemiya bo hewa hemiya hatîme firêkirin. Pêxember aleyhîsselatu weselam di hedîsekê de dibêjtin Kana nebiyyu yeb'ethu ila qewmihi xassa ve bu'ithtu ila kulli ehmera ve eswede rewahu Muslim. Bêjtin Pêxemberê dîtir dihatine firêkirin bo qewmê xwe bi tinê. Bes ez bo hemî kesekê reş û spî ez ê hatîme firêkirin. Yanî mena wê çi ye? Yanî Pêxember aleyhîsselatu weselam bo hemî xelkî hatiye firêkirin. Îzen madam bo hemî xelkî Pêxember aleyhîsselatu weselam hatibîte firêkirin, taban pêdiviya ev peyame bigehîte hemî xelkî. Ev peyame dê çawa gehîte xelkî heker mirov ezmanê wan e nizanîtin? Yanî mirovê bisurman dê çawa şêtin peyama îslamê gehînîtin? Bo nimûne heker te bivêtin yanî peyama xwe, peyama îslamê bigehîniye bisurm yanî xelkê îngilîz. Tu dê çawa zanî, dê çawa şey bigehînî heker tu îngilîziyê nizanî? Yanî pêdiviyê mirov îden logatê di van qewma bizanîtin, hemî qewmiyeta. Lazim e mirov ezmanê wan e bizanîtin heta bişêtin vê peyamê bigehînîtin. Taban wekî me gotî yanî ev peyame ev peyame mesûliyeta ya pêxemberî bû aleyhî selatû weselam ku bigehînîtin. Piştî wî ev mesûliyete bo kê? Bo duatan e. Bo bo bangxwazan e. Yanî lazim e ser bangxwazê bisurmane vê peyamê bigehînin. Îden ya giring ew e bo gihandina peyama îslamî ku xwe fêrî hemî loxeta bikin. Xwedê Teala dibêjitin, Wekezalike cealnakum ummeten weseten litekunu şuhedaa alen-nasi ve yekûne'r-resûlu aleykum şehîda. Li vêrê mufessir derbarey ve yekûne'r-resûlu aleykum şehîda dibêjin meqseda vê ayetê ev e ye. Yanî dibêjitin meqsed ev e ku mirov evî emanetê li ser bisurmane bigehînin. Yanî bi ennehu eddel emane we belleger rîsale ku ku evê peyamê bigehînine xelkî. Dibêjtin pa çawa dê şey evê peyamê bigehînî heker tu luxetê wana nizanî. Îzen xala êkê ya giring ew e yanî li vê rê de wekî me gotî fêrbûna ezman e li vê rê bo me diyar bîtin ku pêdiviyê mirovê bisurman evan luxeta fêr bîtin Da ku bişêtin peyama Îslamê bigehînîtin. Îzen heker xala êkê bi cih hat, eker hendek hebûn evê evî tiştî bigehînin, eve dê guneh seriyê dî jî rabîtin. Xala duê evê ye bînerê trêzdar. Li fêrbûna ezmana, li fêrbûna loxeta evê mirov her tiştekê baş bîtin. Her tiştekê baş bîtin ji ummetê dîtir, ji qewmiyatê dîtir, mirov bo xwe bînîtin, yanî bo ummeta xwe ya îslamî wergirîtin. Axiftinek ya hey, axiftineka ya yanî hîkmeteka qedîm dibêjtin, Mel esedu îlla xîrafun mehdûme. Xîraf mehdûme meqsed pê ew e yanî ev şêre yanî pêkhatiye ji xwarina Hindek berxa, berxêt yêt hezmkirî ku yanî hemî hel kiriye û xwariye. Vêca ev hîkmete bi rastî ser ummeta îslamî jî tetbîq dibîtin. Yanî li vêrê ev vê hîkmetê negotiye meselen Mel esedu îlla xirafun mewdû'a yanî ku hatibine ser êk danan an yanî êk an êk tenişt êkê hatibîte dan. Ne. Gotî mehzûme ye, helkiriye. Yanî şêr çi diketin? Şêr radibîtin li xarina ya berxa û xarinêt yê yanî goştê baş lê digeriyetin. Kîj goştê baş bîtin dê xotin, ewê dîke dê havêştin û naxotin. Ummeta me jî ummeta îslamî bi rastî lazim e tu wisa bîn. Yanî lazim e em hewlê bikeyn çi tiştekê baş li dev. Çi seqafetek, çi tiştekê baş li def her ummeteka dîtir hebîtin, mirov bo xwe bînîtin, bo xwe wergirîn, yanî tiştê baş ji wana wergirîn û tiştê xirab pavêjîne rexekî ve. Lewma Pêxemberî aleyhîsselatu wesselam eger seh keynê an jî hikmetek, hikmetek ya hey qewlekê me'thûr e dibêjtin ji wan aqwalet me'thûr dibêjtin utlubul ilme Welew bi Sînî, dibêjtin herin daxwaza îlmî bikin eger xweş Sînê bîtin. Yanî çi ye? Yanî herine wêrê taban tu çawa dê fêrî îlmî bî? Çawa dê zanistî li wêrê wergirî eger fêrî loxetê wan nebî? Îzen loxet gelekî muhîm e, ev xaleka giring e lazim e em li vêrê ji çîrokan ku jiyana Zeyd bin Thabitî dê fêr bîn. Xala sêyê û ya dîmayîkê ewa ku me gotiye eger ev xala hate bi cih înan yanî dê Ferz el kîfaye ser bisilmanan rabîtin. Ew jî evê ye yanî ev ev xala bi rastî wekî dibêjin gelek ya giring e evê ye ku mirov dê dê halê wan e yanî fikra wan e fikra ya mirovê ecnebî xeyrî bisilman dê zanîtin beramberî xwe yanî em dê zanîn kanê yanî ew çawa hizir dikin beramberî me. Hizra wan e çawa ne? Yanî dîtina wan e bo bo bisilmana çawa ne? Lewma ew her qewlekê me'thûr daye hatî dibêjtin men te'elleme lughete qewmîn emîne mekrehum. Her kesek ezmanê kesekî, lughetê kesekî fêr bîtin, ji hîlêt wan e, ji mekrêt wan e, ji wekî dibêjin keydêt wan e dê emîn bîtin. Îzen eger mirov ezmanê wan e bizanîtin dê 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 emîn bî ji şerrê wan e. Eve li vêrê eve xaleka giring e yanî heker mirovê bisilman fêrî ezmanê ecnebî bibîtin li vêrê evê îstîfadê dê ketin. Lewma heker em seh keynê dê bînîn sehabiyet pêxemberî aleyhî selatû weselam eve êkî farsî dizanî, êkî romî dizanî ezmanê romî, êkî hebeşî bû hebeşî dizanî. Pêxemberî aleyhî selatû weselam bes tercûmanê yehûd nebû, yê ciya nebû. Û yê emîn nebû şerrê wana, îna rabû gote Zeyd bin Thabitî, yanî ev axiftin e gotê, gotî Înnî wellahî ma amene yehûdun ala kîtabî. Gotî Ez yê emîn nînim yehûdiyan xandina wan e bo rîsale, ew rîsale bo min tên an ez firê dikim. Lewma gote Zeyd bin Thabitî ku xwe fêr ketê û îna ew kire tercûman û û yanî Pêxember aleyhî selatû weselam li vêrê yanî muhtacî wana nebû bo tercûmaniyê. Li vêrê îzen ev e ya giring e yanî ev sê xale bi rastî bêne cih. Li vêrê jî şairek dibêjîtin, şair dibêjtin bi qederî lugatil mer'î yekthuru nef'ehu fetilke lehu indel mulimmati e'wanu. Bêjîtin heker mirov çend ezmana bizanîtin, mirov dê hind fayde gehtê û eve dê bîte harîkar bo mirovî li wextê tengaviye û nexweşiyê de. Bêjtin feeqbil ala dersil lugatî we hifziha mihawele bike xwe fêrî ezmana ke û xwe fêr ke fekullu lisanin fil heqîqetî insanu. Bêjtin her ezmanek, her luxetek di heqîqet de dibêjtin mirovek e. Yanî eger tu çend luxeta bizanî, çend ezmana bizanî tu hen mirov î. Îden giringiya luxetî bi rastî gelek e di îslamê de. Lewma Pêxemberî aleyhî selat weselam gote Zeyd ibn Thabit xwe fêrî luxetî ke û ew bû xwe fêrî siryaniyê kir û di 17 roja de xwe fêr kirê. Li vê re bînerê rêzdar mawê bernameyê bi dîmayîk hat, beseke Xwedê Teala hez ketin, li xeleka bêt, Em dê her digel vî zanay bîn, her vê şêxê muqrîa, şeyxul ferediyîn, zanayê yê yê wekî dibêjin mîratî, dê digel wî bîne ke Xwedê Teala hez ketin heta wî demî bimînin xêr û xweşiyê de Xwedaya mezin û dilovan digel hewe bîtin. Wesselamu aleykum we rahmetullahî we berekatuhu.